Piştî çendîn qonaxên karkirinê di tûtinê de li dûmahiyê ew tûtine bi hişkî dihête di nav bazarê de û kirîn û firotin pê dihête kirin û tûtinfiroşek jî dibêjît ji ber ku ya xwemalî ye daxwaziya pitir li ser heye. Tîtname ya gelek devera e, ya devera Amêdiyê ye, ya devera Gîzê ye û Belîtê ye û devera Şingarê ye û devera Qesrê ye û ya ji derve jî bara bi tirî ya menteqa Tirkan e. Ya devera Tirka çek nerm nermtir e ji ya Xomalî, ya Xomalî bi quwettir e. Dan emrê me hecê diket. Ew li dîf salane dimînîtin, li dîf şûlî dimînîtin û li dîf wez'ê herêmê. Yanî hîn zanin yanî ka telebî pitir li ser e çî te firotin, na te firotin? Telebî teb'en pitir ya li ser tîdna nerm heye çiku vêgavkiyê bora pitir ya cihêla ya berda tîdnê ji cigara. Sererayê ziyanên zor ên cigarê li cîhanê bi giştî bazirganiyeke baş bi cigara Pakistan dihête kirin. Çendîn rêxiraoên saxlemiya cîhanî metirsiya cigarê bi aşkerayî diyar dikin. Lê kêşana cigarê bûye diyarde ku kesên cigarkêş zora bi zehmet e desta ji kêşana cigarê berdin. Xwedê noke halê hazir pagîte pitir e yanî daxwaziya ser pagîtê pitir e bes yanî tîtin tiştekê nîye hatî çêdibî noke ev pagîte ez nezanim ka ji çi hatiye çêkirin û çi di nav de bes tîtin tîtna ya hey ya vêrê ya hey ya tirkî çêdibîtim zanîtin ya eslî ya hemgirtî vîca ka bi kîlo ev ê kêşin zanin xweşiya wê çi ye dê elm tîne tîtinê pa zanin ew ê çêdikem destê xwe yanî Rexbetoy pitir ya ketiye ser tîtinê bes ne yanî hêdî hêdî yê berevtin û bara pitirî jî haş min veno ke cihêl yê fêl bîte tîtinê yanî yê cigorê kêm diketin yê tîtinê dikêşîtin. Xwedê bêjme da rojê tekek du tek yanî her êkê tekek du tek têne firotin belê û bara pitir bêjme de cihêl e belê. Her çende kêşana cigarê ji layê saxlemiyê ve kartêkirineka xirab li ser cesedê mirovî heye, lê bi rêjeka berçav cigar kêşin û bi bawera wan kesên cigaran dikêşin, ziyanên kêşana cigara tûytinê kêmtir e ji yên dûy. Dema bab û bapîrên me berê, bab û bapîrên me berê dema xir tûtin bî, ne payîte bî. Cema we payîte derketî, şûn xwe elemeya desta wê tê payîte we bidî. Ema vê gavê mesrefê Er pakîta dikim, Xwedê ne li mala xwe dikim, Xwedê ne li xwarina xwe dikim, Xwedê ne li eyalê xwe dikim. Îhtîmala heyvê çi çune bi pênc şeş teka Xwedê zêd kirin. Ma çi îstîfade tê de heye? Ji xisaret pê vetirê. Eke vê gavê behsê xwe berê tûtinê bikirim, perka, kîlaka tûtinê bikirim, çi çune bi îhtîmala têra min du heyva dê kit. Li sinûrê devera Amêdiyê salane bi rêjeka berçava cûtyarên wê deverê, parçeyên zeviyên xwe dikene tûtin û bi tûtineka xomalî dihête binavkirin û dihinêrine di nava bazarî de wekû cigare û pakîtan bazirganî pê dihête kirin û bi nêrîna cigarkêşan tûtinê pitir daxwazî li ser heye. Ji Dihukê bo û Badînan, Hatê Samî.